Temaşevanên hêja ev der hêla herî dawî ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên opozisyona Sûriyê û artêşa Tirkiya ve. Ev dever 15 kîlometran dikeve bakurê bajarê Munbicê. Koma axê xala sifr e di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û ji aliyê din ve çekdarên opozisyona Sûriyê û artêşa Tirkiya ve. Yanî ev der Hêzên Sûriya Demokratîk in, lê piştî vê koma axê çekdarên opozisyona Sûriyê ye. Piştî vê koma axê jî bi kîlometrekê zêdetir jî girek heye. Li ser wî girî serbazgeheke hevbeşa Tirkî û ya opozisyona Sûriyê heye ku li vê deverê bi berdewamî şer hebû. Her li ser vê xalê jî ku xala sifir e, berdevkê fermî yê Encûmena Serbazî ya Munbicê Şervan Derwîş jî amade ye. Di destpêkê de birêz spas ji bo vê derfeta ku te da me. Kek Şervan, yanî bi berdewamî li vê deverê, li vê xalê şer hebû beriya niha. Li gorî nêrîna we çima niha şer kêmtir bûye? Dibe ku hêzên opozisyonê zêdetir ber bi wî alî, ber bi Efrînê ve çûbin? Niha hêjayê gotinê ev der ji xwe jê re dibêjin xeta Sajûr. Piştî rizgarkirina Minbicê li vê derê navbera me û hêzên Tirkî û hêza opozisyona Sûriyê ya Dir'el Furat şer derket. Piştî wî şerî ateşkestek çêbû bin siya Hevpeymana Navnetewî. Evê ateşkestê heta dermekê dewam kir. Rojane îstîfzazê wan hebûn, êrişên wan hebûn bi topan, bi sîlehên giran, bi sîlehên sivik. Demê êrişa ser Efrînê ev êriş hinekî zêdetir bûn. Aniha piştî hêzên Hevpeymana Navneteweyî û hêzên Amerîkî û Fransî li vê derê xwe bi cih kirine û dewrî wan li vê derê zêdetir bûne. Hem jî hêzên ku li wî alî li qarşî me, piranî wan bi alî Efrînê ve çûn, diziyê me diziyê wê derê de ketine. Li vê derê hejmara wan kêm bûye. Zêdetirî êrişên wan li ser me, êdî li wî alî şerê wan nav xwe nav xwe yani bi xwe bi xwe li ser Meabra, li ser Hewac de ew bi xwe bi xwe şerê hevdu dikin. Baş e, te behsa hebûna hevpeymaniya navdewletî li vê deverê kir, yanî ev çend roj ez bawer im tevgera hêzên Fransî li vê de zêde bûye. Kek Şervan, tu rêketin li ser wê erdê di navbera we û wan de heye û eger rêketin hebe xalên wê rêketinê çi ne? Niha em wek Meclisa Leşgerî ya Minbicê Em beşek bi Hevpeymana Navnetewî me bi hevdira xebatek kiriye, me bi hevdira Minbic rizgar kiriye ji çeteyên DAIŞ'ê. Ji wê demê vir de em hevdira xebatê xwe dikin. Hebûna hêzên Frensî ê li Minbicê ew jî di bin siya Hevpeymana Navnetewî ya ku Amerîka birêvebirtiya wê dike. Ewana ji ber ku ev tehdîdên dawî ku çêbûnî hebûna xwe li vê derê zêdetir kirin û hêzên Frensî berê li alanê di reqe wî alî hebûn anha hatine li vê derê. Ewana jî xwe bi cih kiriye. Ev di bin siya Hevpeymana Navnetewî goreva wan e exlaqî ya ku me bi hevdira Minbicê rizgar kiriye. Eger ku êriş ser Minbicê çêbin, ji xwe sozê me bi hevdira hene ku em ê bi hevdira Minbicê biparêzin. Metirsiya wê yekê heye ku sînaryoya Efrîn li vê deverê li Minbicê jî dubare bibe û eger yanî êwe icraat û û karê we li vê de çawa ye? Hûn di amadebaşiyê de ne? Niha gefên ku dewleta Tirk ji bo Minbicê dixwe ne nû ne, ji roja ku Minbic rizgar kiriye heta niha ev tehdîd û gef berdewam in. Zêdetirî du şer, sê şerên giran çêbûn, êrişên wan zêde çêbûn sala çûyî. Ev êriş hemû hatine şikênandin. Aniha hîn tehdîdê wan hene. Li hember vê tabî me cebheyên xwe saxlamtir kirine, tedbîrên xwe saxlamtir werdigirin. Ji wê zêdetir jî dayîn û standina me hêzên hevpeymana netewî Ji bo vê zêdetir bûn û ji bo ku parastina Minbicê misoger bibe yanî temîn bibe ewna bargehek xwe nû li vê derê vekir qaîdek Amerîkî û Fransî nû li ser xeta bakurê Minbicê yanî berê qaîdeke wan hebû li alî rojavayê Minbicê anha li bakurê Minbicê ewna jî cihek xwe çêkiriye ji bo parastina vê derê him li erdê him li ezman dewrî wan hene ji bo parastina vê xetê. Baweriya we bi sozên hevpeymaniya navdewletî heye û natirsin wekû çawa Efrîn bi cih hiştin civaka navdewletî Minbicê jî bi cih bihêlin? Niha rewşa min ji Efrînê hinekî ferq li ye. Bazarên ku li ser Efrînê çêbûn ji xwe navbera Rûsa û Tirka de çêbû. Li vê derê terefê Rûs tune. Hevpeymana navnetewî heye. Me bi hevdira jî min bi rizgar kiriye. Di vê alî de hinekî ferq lê heye, ferqbûn heye. Heta niha hevkariya me berdewam e. Alîkariya hevpeymana navnetewî ji bo me berdewam e. Lê ji vê alî de em dixwazin vekirî bêjin. Yanî ji bo Efrînê jî ez bêjim. Ev hêza me ye ku li vê derê bû sê sal ne bîtirî sê sal e bi hevpeymana navnetewî re li hember DAIŞ'ê şerek çêbû. Me hem ji ber miletê xwe ve hem jî ji ber cîhanê tevahî me dijî DAIŞ'ê şer kiribû. Me êdî DAIŞ gihandibû dawiya wê. Ev cîhan hemû me re sekinî, li kêleka me sekinî li şerê li hember DAIŞ'ê. Di dema êrişa li ser Efrînê de ev hemû bêdeng bûn. Cihê yanî cihê xemgînî ye bi rastî. Tevî me erka me erka xwe bi cîhanî ye ema ev cîhana pişta xwe daye me. Ev di cihê. Yanî nerazîbûnê taybet ji bo min ji bo ku ew dubare nebe hewldanê me jî hebûn, zextê me jî hebûn. Çi bûn? Zextê we çi ne? Hewlê we çi ne? Yanî me avekirî got ji bo parastina min jî ji xwe me gorevê xwe pêk bînine. Ema eger ku êriş ser min jî çêbûn xwe wek hûn zanin hêza me li Dêrezorê şer dikir, hêza meclisa min jî leşkerî. Piştî rizgarkirina min jî em çûne Tabqayê, çûne Reqê, piştî em çûne Dêrê. Dema ku êriş çêbûn, gef ji bo min jî çêbûn, me hêzên xwe li ji Dêrezorê kaşî min jî kirin ji bo em cebhê min jî saxlemtir bikin. Yanî ê ku her kes zane ev êrişa ku li ser Efrînê çêbûyî, ê ku fêde jî girtî DAIŞ bû, ji nava xwe bi rêxistin kir, ji nava xwe kir, êdî ew êrişa dike. Yanî ez dibêjim ku eger ku ne ev êriş li ser Efrînê ba, anha me zû da ragihanda me bigota DAIŞ Sûriyê tune bû. Mixabin ê ku hiştî DAIŞ emrê xwe dirêj bibe ew êrişin tirkî. Birêz Şervan di 23 meha derbasbûyî de win rastî êrişekê hatin di encamê de jî win birîndar bûn. Win kê gumana we li kê heye? Win kê tometbar dikin bi wê êrişê? Niha piştî rizgarkirina Minbicê ev nêzî du sala bû hinek du sal nebû hinek kêmtirî du sala ye. Aramî yek di Minbicê de çêbû. Heta derecekê me karibû ji bo parasta aramî çêbikira. Ji alî jiyanî de, di alî bazirganî de, di alî civakî de pêşketinên mezin çêbû, rêveberiyek çêbû, aramiyek çêbû. Ev aramiya ku hey pir teref jê aciz dibin. DAIŞ jî jê aciz dibe, rejîma Sûriyê jî jê aciz dibe, dewleta Tirk jî jê aciz dibe. Ev hemû dixwazin wextê ku şexsên me hedef digirin, dixwazin vê aramiyê xerab bikin. Ev êrişê ku çêdibin dixwazin vê aramiyê xerab bikin. Em wek şexs yanî mewda ne mewda em wek şexs e. Dema ku me dest vî karî kirî an jî me ev çeka nehilgirtine me gorava parastina miletê xwe dayî ser milê xwe. Em her roj rastî va êrişan hene yanî ev îhtîmal dûm heye. Di vê derê de kesekî ku yanî me bitirsîne û rastî jî yanî hîn wê birîndarî û vî halî demek nêzik de îsa dîna mîsal ser xetê cebhane. Di vê alî de tu gavê ku em şinda bavêjin tune ye. Ji bo miletê xwe jî û ji bo nerxên ku em pê radibin, ji bo parastina miletê xwe jî em her dem fedayî ne û ser şopa şehîdên ku berî me Ebu Amjad Ebu Leyla û hevalê wan em tiştekî em jê bitirsin nîne. Şervan Derwîş berdevkê fermî yê Encûmena Serbaziya Minbicê gelekî spas ji bo te. Spas ji bo we û ji bo temaşevanên we.